Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên li diaspora, êvar baş hemû temaşevanên Çarpel Medya. Hûn bi xêr hatin bernameya Dengê Diaspora. Em vê heftê bi mêvanek nû bi we re ne. Beriya ez mêvanê xwe bidim naskirin, cejna we ya qurbanê li ser navê bernama xwe û Çarpel Medyayê pîroz dikim û bi hêviya cejnên şad û welatek azad. Mêvanên me, mêvanê min yê vê heftê efsaneyekî tekoşîna netewa Kurdistanê ye. Nûnerê Şoreşa Kurdistanê ya li Ewropa ku îlona 1961 an dest pê kiriye û heta 1974 a dom kiriye. Wî bi salan nûneratiya taybet ya Mela Mistefa Berzanî kiriye. Bi siyasetmedar, dîplomat û berpirsên dewletan re beşdarî civînên girîng bûye. Ew şahid û aktorek girîng yê demeke girîng di dîroka me de ye. Yek ji çalakvanên û avakarên pêşîn yê komîteyên piştgiriya gelê Kurd li Ewropa ye. Rêzdar Cemal Elemdar. Tu bi xêr hatî bernameya Dengê Diaspora. Zor spas. Zor spas dikim. Kek Cemal ez gelek kêfxweş im ku te dikarîbû îro beşdariya bernameya me bike û bibi mêvanê min. Ez gelek kêfxweş im û gelek spas. Min ji pêm xweş e ke legel tan bim we zor pê xweş e ew qenale ciwane ten dest pê kirdiye û umîdewarim serkewtû bin her wextek. Zor spas kek Cemal. Rêzdar Cemal Elemdar em dixwazin te nas bikin. Tu dikarî hinekî ji me re behsa xwe bikî, xwe bidi naskirin. Rêzdar Cemal Elemdar kî ye? Ji ku ye? Li ku zaroktiya wî û xortaniya wî derbas bûye? Çi xwandiye, li ku xwandiye? Bi kurtayî. Bale, min li 1940 çarî Nîsan li şaroçkey Sîdekan li Hewlêr لەدایک بوویمە و لە هەولێر گەورە بوویمە، خۆم بە هەولێری دەزانم و عایلەم هەموو لە هەولێرن و مەکتەبی سەرەتایی لە هەولێر تەواو کرد. پاشانیش کە چوینە مەکتەبی ناوەندی و مەکتەبی ئامادەیی لە کەرکوک تەواوم کرد و لەبەرەوەی کە باوکم وەکو مەئمورێکی پۆلیس بوو زۆر لە کوردستان دەگەڕا و لە شارۆچکە بۆ شارۆچکە نەقلیان دەکرد، شانسم هەبوو زۆر شارۆچکە و شار و کوردستانم دیت. بۆ هۆیە کە لەگەڵ باوکم بوو کە منداڵین هەر لە ناو گوندەکان و شارۆچکەکان دەرباز بوو. و پاشان کە لە کەرکک ئامادەیم تەواو کرد، ویستم هەندەسەی معماری بخوێنم، چوون بۆ تورکیا. لە تورکیا دەستم کرد بە خوێندنی معماری ئەرکیتەکتور و ماوەکیش لە تورکیا مام تا سنفی چوار یان سنفی ئاخیری سنف بووم لەوێ، تکەتمە حەبسێ لە 1963 لە 23ەکان منیش حەبس بووم. پاش ساڵێک لە ئیشکەنجە و حەبس و حەبسی تورکیا توانیم هەڵبێم بێم بۆ سوید. لە سویدیش تقریبا لە 1965 ەوە تا ئێستا لە سویدم، بەڵام لە ناوەندی ئەوە 20 ساڵێک لە ئینگلتەرا بووم. ئەوەی بە کورتی ژیانی من بوو. دخوازم وا بپرسم، هشمەندی و هەستên کوردایەتiyê li ba te kengî û çawa derbas çawa dest pê kir؟ وڵای لە ساڵی بووم کە دەستی پێ کرد من. ئەویش چۆن بوو؟ باوکم لە منطقەی بارزان پۆلیس بوو، ماموری پۆلیس بوو، ئەجیش لە هەولێر بووم. هاوین چوون بۆ لای باوکم. ئەو وەختە حکوومەتی عێراقی یارمەتی دەنارد بۆ بارزان، بۆ خەڵقی بارزان، چونکە مەلا مستەفا لە رووسیا بوو و وەزیری داخلیە، وەزیری هیچ باخانی دێژبێژن، وەزیری داخلیەی عێراقی ئەو کورد بوو، سعید قەزاز، سەمپەتی هەبوو لەگەڵ کورد بارزانیان، ئالیکاریا بارزانیا دەکردن. Eşyayan denart. Ke ez li Barzanî bûm eşya hatin ji bo wê bidene xelkê Barzanî. Bavên bi jî polîsî لەگەڵ من چوین بۆ بارزان. لەوێ بە دوای جێگایەک دەگەڕاین کە مەرکەزی پۆلیس بێ تا ئەشیاکان لەوێ بەجێ بێلین. ناس نەدەکرد ڕێگای چاوایە. چون ئیتر پیرەژنێک هەبوو لەوێ داری هەڵگرتبوو لەسەر پشتی خۆ. باوکم لەوی پرسی گۆتی دایە جێگای پۆلیس لە کێیە لە بارزان؟ گوتی کوڕە من تە کوردی؟ گوتی بەڵێ. گوتی تە جلا پۆلیسە چما لەبەر کریا؟ ئەوە نەشەرمە. بابم گوتی ئەمە وەزیفەی مەیە، ئەمە ji بۆ وەی نییە کە بەس لەبەر سیاسەت و میاسەت نەکریە، لازمە ڕزقی خۆ پەیدا بکەین. گوتی حەیفە وەڵا. گوتی باشە ناخوازی بچە کن مەلا مستەفا بارزانی؟ وتی کوڕا من چیا شیرین دەبینی؟ چیا شیرین ئەوە لای بارزانە، شارێکی چیایەکی مەزنە. وتی ئەو چیایی دەبینی کوڕا من؟ گوتی بەلێ. وتی ئەو چیایە زۆر بێوەفا دەرچوو، مەلا مستەفا چوو ئەو چیایە هەر جێگای خۆمایە. بابم قایمقامیش لەبەر بوو دەست گریان، یانی گوتیان ئەو ملەتە چاوا دەفەوتێ، ژنێک لەو عمرە ئەو هەستی کوردایەتی هەبێ ئەو ملەتە قەت نامرێ. ئەو وەختە و من هەستێک دەستی پێکرد لای من، دەستم کرد بە تاقیبکردنی مەسەلەی کوردی و چمان بەسەر هاتیە، چونکە معلوماتی ئێمە نەبوو. مەلا مستەفا دەمانزانی لە رووسیای، بەس چما چوو شەری بارزان چاوا بوو کەس نەدەزانی. ئیتر ئەو شتە لەوێ دەست پێ کرد. پاشوی کە هاتینە کەرکووک، لە کەرکووک بەڕاستی لە جەبهە بووین لەگەڵ تورکمانان. تورکمانان دژی کوردان کار دەکردن لە کەرکووک. سەفارەتی تورکیا ئاڵێکاری تورکمانان دەکرد بە پارە و بە چاپەمەنی و بەشتانە. هەموو ئیشی وان لە تورکمانەکان بە تایبەتی لە مەکتەب تەلەبەکانیش دژی کوردان کار دەکردن. لەوێش هەستی کوردایەتی بە قووەتتر بوو. ئێمەی کورد چەند کەسێک خۆمان تەنزیم کرد و دژی وان کار دەکرد. ئیتر بەو ناوە کوردایەتی دەست پێ کرد و خۆمان تەنزیم کرد و چوونە ناو پارتی. لە ساڵی 15 ساڵی بوو و مەسئولی من عەلی عەسکەری بوو، مرۆڤێکی ناسراوی شۆڕشی کوردە. کە لەوێ ئیتر کە چوومە تورکیاش کە وەزعی کوردان دیت کە چاوە معاملە دەکرێن و ئینکاری کوردا دەکەن و کە دەلێ ئەز کوردم دەڵێ ئەستەغفراللە وەکو حەقارەتێک، ئەوە هەستی منی کوردایەتی چەند جار زیاتر کرد. کوردایەتی من وا دەست پێ کرد و وا دەوام کرد و تا ئێستا دەوام دەکات و ئینشاءاللە هەتا هەتایش دەوام دەکات. سپاس کاک جەمال. دخوازم وا بپرسم تو kengî ji Kurdistanê derket te got tu çû Tirkiye bajarê Stenbolê çawa bû jiyana te yê xwendevaniyê li Tirkiye çawa bû tekiliyên te yê bi Kurdên Bakur xebata we çawa bû dikarên kî behs bikî؟ بەڵێ لە عێراقێ مەکتەبی مێماری نەبوو ئەزیش ئەوە جار بەتەما بووم ببمە زابط ئەفسەر لە عەسکەری دەوامم کرد سێ هەفتە بەڵام بە دڵم نەبوو. ئیتر قبولی بن هات لە تورکیا را بچم لە تورکیا بخینم بۆ مێماری. ئەس هاتمە مێماری بخینم. ئیتر لە تورکیا کە هاتم من نەدزانی کە وەزعی کوردا وا خراپە، یعنی من کە دەبوت ئەس کوردم تە چاوا کوردی تە زمان ئینگلیزی دزانی تە منەوەر دیاری چاوا کورد دەبی باوەڕیان نەدەکرد. یعنی نابێ دەبێ کورد نابێ خیندەوار بی. ئەوە بۆ نسبەت من شۆکەک بوو، یعنی من فام نەکرد کە چاوا ملەتێک بۆ بەو ناوە تحقیر دەکرێت، بەو ناوە ژێر دەستی بە ژێر دەستی معاملە دەکرێت. وەڵی تر ئەوە بوو پەیوەندیم کرد لەگەڵ کوردانی باکوور لەوێ، لەگەڵ موسا عەنتەر و یەشار قەیا و مەدەد سەرهەت و برادەران تعارفمان کرد و ناسیمان و ئیتر تەنزیماتی خۆمان لەوێ دروست کرد. تەنزیماتێکی کوردیمان دروست کرد بۆ ئەوەی ئالیکاری شۆڕشی کوردستانی بکەن. هەینێ ساڵی 61 شۆڕش دەست پێ کرد بوو. ئیتر ئالیکاری مەش لە بۆ شۆڕش ئەوە بوو ژۆرنالیستمان دەناردە کوردستانێ، حتی ئێزگەی رادیۆمان نارد بە ڕێگای. Kurdistanî Bakur ji bo Kurdistanê Başûrê. û lewê tenzîmatî xwe man hebû. Heta ez hatime sinfî çarê üniversitê hatin me girtin. Me girtin û xiste hepsê. Me şeş hepsxane gorî li Kurdistan, li Tirkiye. Li Balmumcu ta Orhaniye ta Mamak, Zırlı Birlikler, heta Sultan Ahmet. Û ême yan îşkence kird, îşkence kird. û îşkenceş li vir çi bû? Bi me yan digot êwe her navî çend navî Kurdî Tirkiye be me bêjin. Em eleqeman ve êwe niye, ewe Iraqî ne. Navî wan bêjin em îşman legel wan e. Êwe yekser li hepsê derdixin bes îmza bike ke tu legel wan kar kiriye. Îmza man nekir. Eşkence li ber wî bû. Lewe îmza bike îmza meke axirî îmza man nekir. Zor şükür rizgar bûyn. و ewan kolyan da yani umîdan birî و îtir emeyan birda mehkemê. Sultan Ehmed li me mehkeme kir. Hemû man 23 yekan pê digot 23ler. و paşî ispat û mispat nebû, itirafîş nebû. Êmeyan berela kird. Ew rojê êmeyan berela kird li hepsê Milli Emniyet qerarî de dîsa me bigirî. Dijî ew qerarê mehkeme bû. Em xweş veşar. Ez çûm xwe min li Yalovaş veşar. Îtir xwe min pêşanî kes neda du sê hefte. Paşî ez bi dizî rojek hatime sefaretî Swêdî li wê konsol hebû, konsol min toştin vê man. Pir sempatî legel Kurda hebû ke zanî ez Kurd im û li hepsê bûm em nizam çi, alîkarî me kir. و teqrîben çend rojekîş li konsolosxane xwe veşar. Paşî li Swêd qebûl bo min hat legel hevala me ke dikarin bêne Swêdê be şertekî em lazim e bi xwe li Tirkiye derçin, derbaz bin. Çunke ewan nikarin em e lacî bi multecî qebûl kin em li Tirkiye bin ji ber wî ke em li jêr qanûnî Tirkiye hepsîn. Eger hatine derê Tirkiye em qebûl dikin. Wela me ji be rêgay qaçax xwe hatime Atîna. Li Atîna sefaretê yan elçî Swêd zor pir yarmetî me da. Du hefte li wir bûm. Paşan ewraqê me hat li Swêd re me yan qebûl kir. Îtir be teyare hatîna Malmö. Wela Malmö ji me yan hîna Söderköping li wê cêgayekî kamp hebû ji bo mülteciyan. We li wir bûm sê çar mehê. Paşî hatime Stockholmê. Dest kir be xwendin dîsan çunke xwendinê min tewav nebû li Tirkiye. Ez sinfî çar bûm li Tirkiye, li vir de sinfî yek dîsan dest pê kir. De sinfî yek dest pê kir, wele li ber wê ke malumatê min hebû pêşan. Her du her du her du sinfê bi salekî tewav kir. Tir macister wergirt, masterê wergirt li arkîtektur, li mîmarî. و paşan dest kir be îşkirdin. Teqrîben du sal îş kir li Swêdê. Paş wî emrek hat li Mela Mustafa Barzanî û mektebî siyasî ke ez lazime biçime Londonê lewê ofîsî Kurda bikim. Çunke İngiltere qebûl kiriye îtiraf bi me bike wekû diplomat diplomasiyek. Nîve diplomasî nek tewaw. Yani İngiltere qebûl dike ke em de kar bikin. Ez hatime İngiltere lewê mektebî Kurdî dirust kir û paş wî li Ewropa çend fer'ek, çend branşek dirust kir li Fransa û li Holanda û li Nemsa, Austria, dewletekanê Ewropa û me dest kir bi xebat kirin. Belê. Kak Cemal ez wa bipirs ez wa bêjim dema ku tu hat Swêdê ji bo te çawa bû wek Kurd li Swêdê hûn tenê bûn yên pêşî bûn qas ez dizanim wek Komîteya Piştgiriya Kurdan li Swêdê ava kiribû piraniya wan jî Swêdî bûn rola te li wir çi bû û kar û barê komîteyê çi bûn û ez dizanim ku wek komeleya an jî federasyona xwendekaran xwendekarên Kurd li Ewropa jî ava kiribû. Tu dikarî ji me hinekî behs bikî? Belê. Belê ez ke hatime wekû Kurdek nebû. Hevalekî hebû Selahaddin Rezgerdî ewîş doktor bû. Zor pêşî hatibûn û elaqeyê de siyaset nebû. Ez wekû Kurdek bi fikir kirim min çawa bikarim li Swêd navê Kurda binasînim wek Kurd ke miletî Kurd binasînim û bi tenya jî kar bikim. Min got ew zehmet e. Fikrê ew em kir baştirîn şit em legel Swîdiyan rêkxirawekî dirust keyn Swêdî be navê Kurda qise bikin. Ez îşî min ewa bê înformasyon bideme wan. Dengûbasî Kurdistanê bidemê, li ser kulturî Kurdan malûmatiyan bidemê, ji bo wî ewan iş ewan be navî be Swîdî ya wekû şexsiyetî Swîdî qisey ser Kurda bikin li radyo û li televizyon û li li rojnamekan û ew ştane. û ew fikreyê min hat çûm yekser peywendîm legel rojnamewan kir. Rojnameyê Aftonbladet interviewekî legel min kir. Min ji basî Kurdistanim kir li interview. Li axîrê navê xwe nûsî û telefonê xwe da. Gotim her kesekî malûmat bixwazê li ser Kurda ez hazir im. Ew yekem hengavê min bû. Jinek telefon bo min kir, jinekî bi umr bû Merta Hanson. Telefon kir gotî ez hazir im hemû yarmetiyekê Kurda bidim. Tu her çi bêje çi dixwazî ez hazir im. Min bawer nekir. Çawa bû? Gotî were were male me basî mewzûekê bikeyn. Ew jine sahibî Natur û Kultur Publish House. Munezemekî nasrawe li Swîd. Û pişt dewlemend e. Çûme malê wan li Appelviken li Bromma slotek bû, qesrek bû. Diyar bû xoy û mêrdî sahibî natur û kultur bû. Bi îngilîzî qise dikir li gel yan tebî ez Swîdî nedizanî. Tir gotî bizane ez bi te dibêjim te çi dixwazî bi min bêje. Meseleyê pare û meseleyê mesref û meseleyê kontakt li ser min. Wala gotin ew şansekî pir mezinî heme ye. Gotin wala min fikrekî wan heye ke em ez dixwazim Swîdiya ko bikim komîtekî danê û xebat ji bo Kurdan bi rêgayê ew komîteye bikin. Çunke Swîdiyek legel Swîdiya ciwantir qise dike û baştir têdegihînê û Swîdî ziyatır bawer bi Swîdiya dike lewey bawer bi Kurdekî bike ke nas nake. Gotî wala fikrekî baş e. Ez zor xelk nas dikim çunke kitêb layê me çap dikin. Ewana hemû interesî interestî mînorîtêt û interestî heqî însanî hiqûqî însan heye. Ez yarmetî te didim. Telefon kir bo Uluf Tandberî û bo Jan Nulander ewan ambasador bû. Uluf Tandberî sekreterê giştî Komîteyê Nobel Peace bû. Akademî Ulûm, Ilmî Akademî Ulûmî Swêdî. Îtir doktor ew man bang kir, ew jî doktor e, Swêdî dizanî. Ew man bang kir, du Kurd bûn û teqrîben 15 Swêdî. Rojnamewan bûn, şexsiyetî din ke elaqeyan bi Kurd hebû. Hemû bang kirdîn. Çend doktorekî tir hebû. û komîte man damezrand. Komîte ji dest kir bi karkirin. We press konferans man da hemû Swîd zanî ke komîteyê Kurdî damezraye. Meta Hanson gotî lazim e em yekek bişînîn bo Kurdistan ke bitwanî raporekî li ser Kurdistan û wez'ê Kurdistan belav bike li Swîd. Rastgerî gotî ez diçim. Eger pare bidin ez diçim. Meta Hanson gotî li ser hesabê min diçî. Wala Biletyan bo kirî çû bo Kurdistanê. Hat vegera kitêbekî hazir kir Deglom de Kriget. Yanî cengî li bîr kira. Ew kitêbe zor kitêbekî baş bû weko raportek bû yanî ser interview legel Barzanî legel xelqê Kurdistanê ke awaren ew birîndarî esîrî Kurd ew ştane hemû belav bû belav bû û li hemû Kurdistanê li hemû Swêdê belav belav kira. Navê Kurd pir berz bû li Swêd. Hemû kes basî Vietnamê ji bîr kir her basî Kurda dikir. Ez bi tenê me her ez melumat didim û diçim û dêm. Paşî rojekî Uluf Tandberî xwe serokî UNESCO bû li Swêd. Ew gotî ez hevalê min heye serokî UNESCO ye li Fînlanda tê ziyaretê min dike ew hez dike te bibînî. Tim ser çawa çûm li wir ew jî zor melumatî li ser Kurda hebû. Ka li vî sorsa. Navê wî Kalevî Sosa bû, Fînlanda. Gotî wala ez biçim li Fînlanda komîtekî dirust dikim ji bo Kurdan. Gotî gotî Kurd li vir niye. Gotî Cemala tu lazim e her mehê carekî bê. Ji bo wê malûmat bê. Gotin sirçawa heft her heftekî de muşkilê niye. Wala çû komîtekî dirust kir, ewî şexsiyatî muhim wezîrî edliyeyê kevnî Profesor Kastarî bû, Yenîke bûn, ewana hemû jurnalîst bûn. Granberry ewî serokî televîzyonî Finlandî, ewana hemû endam bûn. û ez jî de çûn ewê komîte dirust kir, ewê press konferans man kird û mo Finlanda xerîkî Kurdistan bû. Bes yek Kurdî têda nebû wext. Ez hemû rojê, hemû hefteyek, hemû mangek de çûn dihatim. Rojekê Sefaretî Tirkiye protesto kir. Dijî Finlanda. Ji ber çi? Çunke Kalevî Sosa bûye serok wezîra Finlanda. Li partî ew yan hîn kir li rojnamekan derçûn Kalevî Sosa bû be serok wezîr li Finlanda. Kalevî Sosa telefon bo min kir gotî Xarîs filan roj bê ez press konferansî min heye. Gotim bi rêsa çawe dê. Çûm li vir gotim press konferansê hazir kiriye ji bo cewabî sefaretî hikûmetî Tirkiye bide. Gotim çi nûsiye hikûmetî Tirkiye dibêjî em qebûl nakin serokwezîrê Fînlanda endam bî li komîtekî dijminî Tirka. Ez ê çûma Fînlanda dibînim press konferansekî mezin hemû rojnamevanî dinya li vir in. Emrîkî û Tirkî zor hebûn. Ji bo wê bizanibin meseleyê elaqeyê dîplomasî beynî Fînlanda û Tirkiye li xeter e. Kalibî Sosa hat yekser gotî Cemal were cem min. Hatim hesta gotî ez zor bextiyar im ke mumesîlê Kurdan îro lê bibire Cemal Elemdar. Ez şerefekî mezin e bo min ke mumesîlekî Kurd li Fînlanda ye. Presî Tirkî şok bû. Tabii ewan hemû nûsî. Paşî gotî mektubekî bo min hatiye li sefarey Tirkiye û li hikûmetî Tirkiye ke protesto dikin ke ez endamim li komîtey Filindî Kurdî. Cewabê min ev ye. Her be'ze kes hene li wextî betalî wextî balayî xwe Pûl pûl ko dike. Beze kes heye pişik bi xêw dike, beze segê bi xêw dike, beze kes diçin nizanim diçin ser çiyayê wextî valay xwe bi kar tînî. Ez jî katî wextî valay xwe alîkarî miletekî dikim ke tarîx bê însaf bûye dijî wan. Ez çi de ez çi dekem de wextê walay xom ewe îşî min e îşî hikûmetê Tirkiye niye. Eger hikûmetê Tirkiye razî niye ewe muşkilê xwetî muşkilê min niye. Ço derê. Belê. Kek Cemal, cenabê te ji ciwantiya xwe de li derveyî Kurdistanê li derveyî Kurdistanê ye, li diaspora ye. Diaspora ji bo te çi ye? Wala min vat lay min diaspora cephekî duwemî xebatî miletî Kurd e. Cephey çekdarî ştek e, cephey diaspora ştekî din e û be'ze car diaspora le çek muhîmtir e. Çünke eme her çend xebat man bikirdiba li Kurdistanê bi çekî eger ev diaspora neba kes agadarî nedibû. û em ew wextê ke şoriş hebû ke hîç man nebû yani wekû êsta nebû. Rojnamewan man deşand, alîkarî musaedatî însanî man deşand ew tiştane. Tabii ew tesîrekî zorî hebû li ser ewey ke milletî dinya behsê Kurda bikin û palpiştî me bikin ke Kurdistan gehîşte îro îroyê. Ji ber wî diaspora pir muhîm e, be şertekî elaqey diaspora li gel welat nebirê. Lazim e daîma elaqe te hebê. Çunke eger elaqe nemîne îşî diaspora debî tiştekî akademî. Tiştekî kulturî. Belam eger diaspora dixwazî xizmetî miletî xwe bike, lazim e ew peywendiya li gel welat dewam bike. Ji xwe binê bipirsiyana diaspora dikare çawa alîkariya Kurdistanê bike. Kek Cemal carek di sohbetek me de te behs kir ku komîteya ya ji Federasyona Xwendekarên Kurd dema ku serlêdan dabû ji bo li Pragê ji bo burs bigirin. We bersîve girtibû tu dikarî ji me re behs bikî. Pir tesîr li min kiribû. Ke Kurd millet e ya millet e. Belê. We serlêdan kiribû. Belê. Xwe sualî sualî yekem et ke diaspora îşî wan çi ye? Qenaetê min dikarim bi du kelîme behsî bikim. Îşî diaspora li derê peydakirdinî dost ji bo milletî Kurd. Kemkirdinî dijmin û ziyadkirdinî dost li bo Kurdan. Ewe îşî serekî diaspora ye. Ew îş çawa debî? Xwe bi tenya Kurd danişî her beyanname bi Tirkî û bi Erebî binûsî ewe xebat niye. Ewe îşî diaspora niye. Îşî diaspora legel milletî derê Kurdistanê elaqe çî baş dabinê و bikaribê sempatî milletanî wan peyda bike û alîkarî Kurda bike. Eweş لەبەر ملەتیش ملەتی کوردیش لەبەر وەی کە دەوڵەت نینە زۆر مەشاکلی مەزنمان هاتیتە سەر. مەسەلە ئەوەی کە ڕۆزاخان باس کرد ئەز کە کۆمەڵی خوێندکارانی کورد لە ئەوروپا کە من سەرۆک بووم یەک لە ئیشەکانی من ئەوە بوو بورس ji بۆ تەلەبەی کوردا پەیدا بکەم دەچوم لە کەنیسە و لە بەعزە بەعزە ڕێکخراوی ئینسانی و ئەوانە داوای یارمەتیم دەدا بەعزە بورسم پەیدا دەکرد بەس زۆرترین بورس لە کێ بوو لە ئۆرگانیزاسیۆنە بۆ ناوی کۆمەڵەی خوێندکارانی جیهان کە عایدی دەوڵەتی سۆڤێت بوو کۆمونیست بوون و مەرکەزی وان لە پراغ بوو ئەوان هەموو ساڵێ چەند سەد بورس بەڵاو دەکرد سەر ملت هەموو ملەتانی دنیا ئەزیش وەکو سەرۆکی کۆمەڵی خوێندکارانی کورد چوون لەوێ داوای بورسم کرد وتیان وانمان بورس نادەینەوە چونکە ئێوە دەولەت نینە وتم بابا ئێمە ملەتین 40 ملیۆن کەسین وتی نا ئەوە دەولەت نییە ئێوە چوار پارچەنە تەلەبەی کوردی تورکیا بچێت لە حکوومەتی تورکیا لەوێ لە تەلەبەی تورکان لەوێ ئەندام بێ ئەوان دەکارن بورس گرتم قوتابخانەی کۆمەڵی قوتابخانەی تورکی چما بۆ کوردان بورس داوا بکەن ئەمە ئەسڵەن قبول ناکەن وتی ئەوە قانونی مەیە ئەم دەوڵەت نین ئەمە قبول ناکەین باش بۆ هەواڵێکی من هەبوو لە سکرتاریەتی کۆمەڵی جیهانی عێراقی بوو عەرەب بوو لەگەڵی باس کرا و سەمپەتی لەسەر کوردا هەبوو وەڵا ئەو گوتی وەڵا ئێستا سی بورسی مە هەیە ساحبی وان نەهاتینە لە ئەفریقیاوە نەهاتینە ئەگەر ئەتوو بە هەفتەکی بکاربی ئقناعی مە بکەی سکرتاریەت بکەی کە کورد مستحقی ئەوەیە ئەم سی زەمالە دەدەنەوە با نەشەوتێ وەڵا منش داوام کرد گوتم دەچم لەوێ باسی کورداوی بۆ ئەم بکەم وەڵا چون تقریبا 50 کەس سکرتاریات دانیشتبوو منش لە ناو ئەوان ڕاوەستام لە ناوەندێ باسی مەسەلەی کورد کرد و کە چەند مەغدورین و کە زوڵم لەمە کرایە و ئێوەش وتم ئێوە کۆمۆنیستن باسی ئینسانیەت دەکەن باسی مینۆریتێت دەکەن ئەگەر ئێوە ئالیکاریمە بکەن نەکەن ئیمپریالیستە چەوە ئالیکاریمە دەکەن تەسیر لەوان کرد دیار بوو وەڵا قەراریاندا سی زەمالە سی بورس بدانەمە ئەو سی بورسەش بەڵاو کردە ناو کوردان ئیتر هەموو ساڵێکی ئەم دەخواستن ببینە ئەندام دەیانگوت نا ئەخیری مە قبول کردن پاشی بە هەزار هەزار حاڵ و شەڕەشەق و قبول کردن بووینە ئەندام شتێکی دیش هەیە کە وڵات یعنی سەربەخۆبوون دەوڵەتبوون چەند مهمە ساڵی 60 لەشکری عێراقی دوو گوندی کوردی شەوتاند خرستیانی کوردی خرستیان بوون هەموو زارۆک و ژنی وان شەوتاندن لەناو ئەشکەفتێکی دانا بە زیندیاتی کوشتیان و پر مەی عاجز کرد مەلا مستەفا زۆر متەسیر بۆ گوتی لازمە بچیە FN وڵات نەتەوە یەکگرتوو لە نیویۆرک بچیت لەوێ باسی ئەو مەسلەیە بکەن دنیا بزانە بێ ئەوانە چ بێمە دەکەن ئەزیز چوومە بر هەموو ڕسم و مەسم و دۆکۆمنت لەگەڵ خۆ برد چوم دویستم داخلی بینای نەتەوە یەکگرتوو لە نیویۆرک لە دەرگا منیان نەهێشت وتیان تو کیژا دەوڵەت تەمسیل دەکەی؟ Gotim wela min Kurdan temsîl dikim. Gotî na Kurd nekaribe. Tu navê dewletê te li vir nîne. Gotim baş e me Iraqî ne. Gotî Iraq lazim e mumessilê Iraq bê te bibe te jorê. Tu bikarî. Welhasil ez li derga rawestam me nikarî biçime jorê çunke dewlet nebû. Paşî yekek jurnalîstek hat bi min got te Kurdî got belê ew cû bû cû bû jurnalîstî New York Times. Gotî were legel min ez te dixeme nav bînayê FN United Nations. Wela çûm lewê kartekî jurnalîstî bo min kird û li ser şanî xwe dana wekû jurnalîstî li dergayê jurnalîsta çûme jê. Li wir press konferansan kird, hicûmim kirde ser FN û Netewe Yekgirtû ke ewane Netewe Yekgirtû nîne, ewane mafya Yekgirtû ne, ewane eskerî û diktatorî Yekgirtû ne, nizam çi. Zor tesîrê kird, BBC, BBC hemû rojê behs kir. Be minî got, gotî eger biçiye nav bînayê kes te de nikarî derxe. Bi gorey anayasayê FN'ê. Li wir bawer bike li teqrîben min şest dewlet mumesilî dewleta dît. Deyan got tu nikarî ew meseleyê şikayete li FN bas bikî çunke te dewlet nî. Lazim e dewletek te sponsor bike. Ew dewlete bibîne em ê dikarin. Şest dewlet me dît. Şest dewlet mumesilî yeke yeke dît. Hemû dewletin wala dewletekî tir bê Em qebûl dikin bes em nikarin. Me xwe birî yekek hat mumesilî Lubnan bû. Navî Ghassan Tuenî mirovekî meşhûrî yê Lubnanê bû. Ew mumesilî Lubnan bû li wir. Hat gotî min zor sempatîm legel Kurda heye min hez dikem danişim legel te nan bixwînim. Gotim fermo. Gotim baş e tê Lubnan çima alîkarî me nakin? Meseleyê me ew şikayete bikin zarok û mivalê me kujrayne û şertan dibin. Gotî heqîqetê tu bêbêjim gotim fermo. Gotî eger tu ez ew îşe bo te bikim tu çi be min didî? Gotim walla me Kurd hiç ma nîne niha bes eger azad bûyn mumkîn e ştek wan pê bikirin. Gotî walla eger ştek nedey em hiç nakin. Em wekû dukandarî li siya. Te ştekî bide ez ştekî didim. Ve ila te daniştî bêje walla em Kurd în însanî baş în alîkare me bike lewre siyaset nare. Gotî baş e bi Kurd gotî bizanî. Gotî eger ştekit niye Tu nikarî hîç bikî. Belam eger yek şit heye, gotin çi ye? Gotî mesela emin eger tu bê ser min lay min we derozekarî bikey, dilencî ew bikey, ez dikarim parekî biçûk heye dedeme te tu deroy. Eger bedevançe bêye ser min, saetî min ji debey, cilê min ji debey, parê min ji debey, ez supasê te dikim te min nekuşt. Ti siyasetî dinya wa ye. Ewe be centilmenî nikarin dewlet dane. Centilmen de tarîxa dewlet dana naye. Daima militan dewlet dana ye. Lazim e agadarî xwe bin. Wala wetin kaka dersê te bo min li hemû ştek muhimtir bû. Min ewan bo Mela Mustafa behs kir zor zor supasî kir we peywendî legal kir supasî kir. Ew ye eger dewlet nebî kes merheba li te nake. Kek Cemal Belê. Gelek pirsê min li ser diaspora hene ez ê hemûya bikim yek di sê pirs di nav hevdû de ne. Yek jê min ê bipirsiyana ji ber ku tecrübeyê te yê diaspora gelek û xizmeta te nî xebata te nî diaspora gelek min ê bipirsiyana şîretên te, têbîniyên te, pêşniyarê te ji bo neslê nû, ji bo ciwanan li diaspora ji bo xebata kurdeyatiyê divê çi bikin yek pirsa min ew bû û ya din Kurdên li diaspora ji bo ku serkeftî bin rola entegrasyonê çi ye? Xwendin, ziman, azadiya ekonomî çiqas girîng e? Bele, wala hoy karkirdinê diaspora muhim e. Her Kurdek kurdayetî hebe Xebatkirdin li bo diaspora zor asantir e lewayê li çiyayê bî û li jêr bombardimanî teyare bî. Li Ewropayê de jî diaspora îşî wî asantir e bes giring e, pir giring e. Belam muşkileyê me diasporayê ew ê îsta dibînin. Bedaxewe. Îşî diaspora fam nakin mexsedê wan çi ye. Her dizanin diçin demonstrasyonekê dikin 15 20 kesekî. Demonstrasyon hiç tesîrek nake. Hemû kes kêne çaprekî bo te de ji bîr dikin. Muhimtirîn şit ew ye her kesek li derê ke bixwaze xebatê bo miletê xwe bike, lazim e ekonomîst li ekonomî serbixwe bin. Ekonomî xweyan hebe. Ne çi li hizbekan pare bixwazî. Hengî debiye hizbîbûnîş bo diaspora bir xeter e. Yani min bi rastî li partî bûm bes min hizbayetî nedikir, min kurdayetî dikir. Hizbayetî bikî li derewey welat tu hengîn yek teref digrî meseleyê kurdayetî dibite meseleyekî wezîfe ji bo wê ke meaş bitene te wekû endamekî hizbî. Te lazim e ekonomîst ma xwe tê bikey we kurdayetî bikey. Ferqî cuda cudayî nekey beynê kurd û başûr û kurdî bakur û kurdî çep û kurdî rast. Her kurdek xebatî bo kurd bike ewe li rêgay kurdayetî ye. Yek xet heye, yek xet heye terefî dî dijmin e. Ew kesey lew terefî ew xet heye. Çep bî, rast bî, dîndar bî, çi bî meşrû e. Çi ew terefî xetê legel dijmin ew xiyanet e, ew ştekî din e. Ew bîr û bawer nîne, ew xiyanet e. Ew dikevite qelemekî taze, î din. Dibî mehkeme. Spas kak Cemal. Em dîsa vegerin, em vegerin ser şoreşa mezin ya Îlonê. Tu kengî bû berpirsyarê şoreşa Kurd li dervayî Kurdistanê û cara pêşîn dema te nemir Mela Mistefa Barzanî dît te çi hîs kir? Û piştî têkçûna şoreşê te qet wî dît û ferqa Beriya şoreşê û piştî şoreşê çi bû? Tu dikarî hinekî behs bike bi kurtî û heger anekdodek bîranînek te jî hebe tu behs bikî. Belê xwe bi rastî berle li pirsyarê dûwa min dest pê bikim. Mela Mistefa însanekî pir taybetî bû. Bi rastî min xwe zor be şansdar dizanim ke min Ew wexte jiyan ke Mela Mistefa nas kir. Ew bo min li tarîxî jiyanê min muhîmtirîn şit e bi rastî. Zor şit fêr bû. Û Mela Mistefa min hîç wextek be lîderekî eskerî û lîderekî siyasî nedît. Min wekî bawkek, bawkî miletê Kurd bû. Yanî alîkariya hemû kesekî dikir. Eger eger felah bî, eger feqîr bî, eger dewlemend bî, li xaniyekî qur de jiya. Her kesek bihatiba dergavî vekiribû. Hemû kes diçû wî didît. Min li vir bûm saetek li gel felahekî kar dikir. Îşî wî hebû li gel wî nedigot îşî min heye biroderê yan dilê wî bişkênî. Însanekî pir taybetî bû û bi rastî li nav miletê Kurd derçûbû. Wele adet û teqalîdê Kurdî xwe qet wez neyne. Adetekî tirî jî hebû pir muhîm bû. Pir mutewazî bû. Mutewazî yanî tekeburî nebû. Heta rojekê ez hatime Kurdistanê li em wexte bi qeçaxî li rêgayê Îran bi esp li ser hidûdê de hatîne Hacî Umranê. Ke çûm Şubatê 1975 befir bû çûm evir dîtim gotiyan Mela Mustafa li Hacî Umranê ye. Dîtim İdrîs bi rehmetî İdrîs Barzanî û Hebîb û Doktor Mehmûd Osman li vir bûn. Gotiyan wela Cemal baş bû hatî. Gotim çima? Gotî ewa em hefteke xerîkîn Mela Mustafa îqna bikin ke em heyatî vî binûsînîn, jiyanê wî binûsînîn, delê em li bo Kurda çi kiriye, heyatê hûn çima dinûsin? Qebûl nake. Gotiye te mêwanî hatî tu bêje belkî bi qisey te dike. Gotim wela ez pê bilem aciz bî, gotim wela ê me aciz bû, gotim wela dem niş daxwazim aciz bî. Gotim eger mewzû hat behs dikin, gotim em baş e, wela çûne cem vî. Bi xêr hatî, gotî Swêd çawa ye, gotim wela baş e, gotî Melîkî ve şahî wek mird. Min gotim şahî me kê? Gotê şahî me Swêd nemirt, bapîrî ew Melîkê Gustav. Bapîrî wê mirdibû o wexte. Belê. Wela min gotim firset e. Gotim wela ez binî ew mirdiye bes mirdî hesab nabe. Gotê çima? Gotim ew li mektebê heyatê wî dixînin, telebe wî nas dikin, li dunyayê hemû behsî wî dikin. Ew mirdî hesab nabe. Wekû temaşeya min kir gotê we İdrîs li gel te qise kir. Wala. Gotim belê qise kir û ez legel wî me. Gotî axir ewan dixwazin jiyanê min binişin bes min otonomiyek ji bo Kurdan nekarî peyda bikim. Min çi kiriye ta heyatê min bibin. Gotim çawa te çi kiriye? Pêş 50 sal tifeng helgirt, miletê Kurd tifeng helgirt. Pêş 50 sal dabinê hemû kes dadinê. Lewê ziyadtir te çi bikî? Tu navê Kurdek hîna xerîteyê dinyayê. Alem pêş wê navê Kurda binasî û navê Barzanî binasî. Tu çawa dibêjî hiç nekiriye? Wala bira kim bû gotî ê baş e baş e belam nexwazim kes bê legel min qise bike û ez methê xwe bikim ez nikarim bikim. Tu nana methê xwe meke. Yekek dê legel te da dinişît li meclisê çi qise dibî ew notî xwe dike. Gotî baş e wala qise mam Hejar jî şair el esas bê legel wî danişî û mewzûa baş bike. Êtir paş wî salî 75 bû Tifaqê Cezayir bû, şoriş têk çû. New. Kek Cemal dema me hindik ma dor pênc deqê me maye du heb pirsê me hene li ser daweya bûyera bîst û sisiyan yirmi üçler davası. Min got ez weya ji te bipirsim dûri pirsek min jî heye ez pirsa hevala bixwînim ka Hevalê teknîker bînin ser. Rêzdar Enwer Karahan dipirsi, dibêje Kak Cemal daweya bîst û sîyan di tarîxa Kurdên Bakur de ciyekî girîng digire û cenabê te jî ji aliyê fîgurê fêgurê wê dawayê bû. Gelo armanca we hewldayîna çi bû û dewleta Tirkiye çima wiha bi tundî mudaxeleyî tevgera we kir? Bi kurtî tu dikarî bêjî Kek Cemal? Bele bele xwe yekem ew wext ez li Tirkiya bûm. Yani hepsê navê Kurd navê Kurd dibêjî ez Kurd im ew suç xetayekî mezin bû. Ez me şirkek yani wetandaşî Tirkiye nîne em Iraqî bûn. Em de gotin Kurdî û Kurdistan û kitêb wan hebû bi Kurdî û tarîxê Kurda bas dikir. Ewa cemaetekî çûbûn be Milî Emniyet behs kiribû ke Cemal li Unîversîte her başê Kurdan dike û nizam çi. Ewe pir ewan tirsandibû ke em çawa başê Kurda dikin. Heta ke min îşkence dekir, bi min digot tu îtiraf dikî te Kurdî? Gotim suala xerîb e got. Çima xerîb e? Gotim tu karî bêjî îtiraf dikey komûnîstî yan komûnîst nî, îtiraf dikey saxcî ya solcî. Ez nikarî bêjî îtiraf dikey kurdî yan ez kurd im çunke Xuda min kurd dirust kiriye. Tirkî ez kurd im. Gotin çawa nabe? Şert niye me dijmin bîn, em dikarîn dost bîn. Lan em kurd in ez Tirkî. Yani ew zihniyete hebû kelîmeyê kurd qedexe bû. Îşî me zor be cidî kir çunke ewan wa dizanî em li Kurdî Tirkiye man iqna kirdiye û melumatî Kurdistanê çunke me tarîxî Kurd û ew ştane wan tercüme kirde Tirkî ji bo Musa Enter û Yaşar û ewane و hemû kitêbekanî Kurdî man de hîna ligel Kurdî Bakur tercüme man dikird. Ji bo wê melumatê ser Kurdan çunke ke em çûne vir melumatê ser Kurdan nebû. Wekî îro nebû. Îtir ewe bû Milliyet Emniyetî Tirkî pir tirsa bû ke ke eme hestî Kurdayetî man dîsan zindî kirdî tewre Tirkiye. Ewe xetayeke mezin me ew. Kek Cemal ez dixwazim wiha ji te bipirsim. Kurdnas û ekspert dibêjin neserketin û nedewletbûna Kurdan hinekî jî girêdayî neyekbûna wan e. Gelek caran gotina yekîtî û yekbûn bi kar tînin lê di pratîkê de pêk nayê. Gotinek hey dibêjin tenê bi gotina şirîn şirîn dev şirîn nabe. Tu li ser yekîtî û yekbûnê çi dibêjî? La min bawerekî taybetî kom heye li ser ev mewzûa. Miletê Kurd ta êsta wiha bizanim amade niye habête piley milet, bite milet. Êstaş wekû gundî fikir dikin. Êstaş tu xizmê min û eşîretê min nizîkê min ewane muhim in. Kurd muhim niye. Yani eme ne hatîne piley bibîne wekû milet fikir bike. Ji ber wê lazim e miletê Kurd zarokê xwe û endamanê xwe perwerde bikin bi wê ke bizanin Kurd çi ye û Kurdayetî muhim e. Waz lew fikrê gundayetî û û. xizmayetî û ewa aîle û hez bînîn. Eger wan ez neynîn eme qet hewdû nagrîn. Çunke menfeetî ewaîl û eşîret daîma legel yek nagunce. Wekû milet yek şit heye Kurd û navê Kurdistan eme yek deke. Eger neyêne piley miletî şaristanetî, hezaret, medeniyet ke bibîne milet nikarîn hewdû bigrîn. Daîma ew eşîretiyatiye û ew nakokiye her dibê û her şerî hewdû dikeyn li ber wî ke eqliyetî me hêşte gundî ye. Dîplomaş men hebî, doktoraş men hebî fikrê me her be gundayetî fikir dikeyn. Bedaxwe. Lazim e lewey rizgar bîn heta bibîne yek. Yek be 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 semir yan be ben hevdû bibestin nabe. Debî be hestî yek şit bî ke hemû hemû man bikate yek êş hestî milletperwerî û niştimanperwerî û kurdayetî ye. Belê. Kek Cemal ez bi vê pirsê girêdayê pirsa demokrasiyê jî ji te bikim. Dema behsan Kurdan dibi gotina demokrasî pê re tê. Demokrasî û demokrasî. Ev gotin mîna benîş di devê Kurdan de ye. Tu zan dema me re benîş dicû pûç dibe. Pir benîş dicû pûç dibe. Tu li ser demokrasiyê ji bo Kurdan û Kurdistanê çi dibêje? Wala mesela diaspora lêre zor rolekî mezinî heye. Çünkü mühimtirîn şit li demokrasî ewe niye ez dibêje ez demokrat im bibîye demokrat. Nabe. Yani çaket niye li berî bikey bikey. Demokrasî new'a jiyanek e. New'a prosesek e li jiyan. Ewanê ke dêne diaspora dibînin ke Ewropa eger li her ştekî legel me yek nebe, baş nebe, li yek şit li me ziyatir dizanin, fikrî xelqî tir werdegrin. Yani ewey beramberit fikrî çi bî legelî jî teş nebî îhtiramî fikrê te degrî. Eme qebûlî fikrî hevdû nakî. Yekek rexne li min bigrî ez ve dujminê hesab dikim. Ew em nikarim demokrat bim. Demokratiyet lazim e li zihniyet ewiş legel zihniyet heye. Diaspora li vir dikarî zor tesîr bikate ser Kurd û Kurdistan û kewa bikaribin bi hev re fikrî hevdû qebûl bikin و îhtiramî hevdû bigirin legel eweş ke bîr û bawereyan yek nebî xeyrî xiyanet. Bîr û bawer cuda bî meşrû e û her miletek lazim e fikrî ciyawazî hebî bo wê pêş bikevî. Hemû kes eynî fikir bike pêş nakevî. Eger ewe dest pê bike demokratê tîş dibê we êla li wexteke ke tu hêşte wekû gotim gundî ne eger demokratiyet hebê deng her be axay xwe didin bi kes nadin. Ji ber wê demokratiyet peyda nabe. Lazim e em xwe hazir kein ji bo demokratiyet. Kek Cemal temaşevanên me gelek Kurdê Bakur in. Hin pirs hatin meraq dikin dibêjin Kek Cemal dikare dibêje kesayetên Kurdên Bakur hevaltiya wî bi kê re hebû û dikare bîranînek xwe ji dema Dema tenê li li Tirkiye, li Kurdistanê tu dikare behs bikî. Li dema Dest pê kiriye. Bi mar bîrî xwe li kitêbek nûsiye. Wa inşallah belav dikim. Belav dikim zor şit hene ke neslî taze nazanin. Hez dikim bizanin. Belê, pirsa min bîranînek memory ya ji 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 dema dema bûyera 23ler ji wê demê bîranînek te heye? Çi heye? Bîranîn memory yan tiştekî ku serpêhatî. Belê belê heye. Wala zor tişt heye bi rastî belam ew ye xwe min zor teecubê ewem dikir ke me yan îşkence dikir. Yani sualê wa dikirin ke min qet fikir nedikir ke însanî cahil wa hebe li dinyayê. Wekû pêm got dê tu çima Kurdî? Çima Kurdî sual niye sual tu nikarî be haşakî hazirî be heywanekî bêjî tu çima heywanî yan bi espekî bilê tu çima espî. Em Kurdî Xuda me dirust kiriye qebûl nedekirin. و ئەو مەسەلەیە کە بۆ من زۆر عەجایبە مەسەلەی دوژمناتی کورد شتێک نییە لەگە بین حکوومەتەکان بن ملەتیش وها مێشکی وی هاتیتە ششتن یعنی کورد بە دوژمن بزانی بە هیچ نەوعێکی قبوڵ ناکە تەلەبە تەلەبە بوون لەگەڵ تەلەبان بووم لە یونیڤەرسیتە. Cemaet dihatin bi min digotin to bêjî Kurdî em li Tirkiye derdixîn. Got baba tu hatîme bi parê xwe bi pasportê xwe dixînim. Got na tu nabê bêjî ez Kurd im. Gotim dibêjim Kurd im ka hepis ketim got yan a dîtit musteheq e. Kes hemû pêyan xweş bû ez ketim hepsê. Min milletê wan nedîtiya. Legal Ereba li Iraqê ew mişkilê me wan nîne. Milletê Ereb ihtiramê Kurda digirin. Legal hikûmeta me şer kiriye, gaz bikaraniye, nizam çi bûye, hemû bûye. Bela millet hiç wextekî dijminatî legal Kurda nebûye. Ve iftixar dike îro Erebek legal Kurda xizm bî. Ez li Tirkiye ew me dît min şok bûm yanî millet çawa wa dibe çon bew new'a terbiye bûye ve ji ber wî jî êsta wez'î wan wa ye. Cemal em hêdî hêdî tên dawiya bernameya xwe pirsê min gelek in û pir jî gelek in. Bernameyek têr nake. Sal de 40 deqe nabe. Bernameyek têr nake 45 deqe pir zû derbas bû. Pirsê min gelek man jî bes em hatin dawiya bernameyê. Min ê tenê pirsek dawî ji te bikirina. Te cenabê te gelek şexsiyet dîtine û tekiliyê te bi gelek kes û kesayetan re çêbûye. Kesek ku pir tesîr bandor li te kiribe heye an jî kî bû? Li Kurdan yan Ferq nake. Wala min George Bush jî Reîsî Cumhurî Amerîkayî Bab Bauk nek Junior Senior li gel wî çend carek danişt li Monaco و bir şexsiyetekî muhim bû pir malumatê hebû ser Kurda û pir sempatî vî hebû û heta min li vê gileyê kir gotim çima Dewletek bo Kurdan dananên. Ew tu hende hez li Kurda dikî. Gotî em zor hez dikîn biz cîranê we pir xirab in. Gotî her wextekî ez navê Kurda dênim li gel mesûlekî polîtîkaycîkî Tirka rengî zer dibî nikarî qise bike. Şok dibe. Gotî cîranê we muşkilê we cîranê we ye. Kek Cemal dibêjin dema Kurd tên ba hevdu behsa cîran û dijminên xwe dikin kîjan kêmtir zalim e. Kîjan kêmtir zalim e. Dijminî û dostayetî li siyaset nîne. Meslehet e menfeet e. Hiç wextekî dijminî daîmî tune. و dostî daîmî ji tune. Bes çi ye em Kurd ferqî dijmin û dost nakin. Baz car dostî xwe bi dijmin hesab dikin. Dijminê xwe diçin xwe man teslîmî wî dikin, dostayetî li gel wî dikin heta dê wextî xwe dê li man dixew. Çend carek ew tekrar bûye û eme Kurdî heta êste bedaxewe ders wernegirtiye. Kak Cemal, gotinek dawî ku tu ji Kurdistaniyê diaspora re bêje. Wek min got pirs pir bûn ku dikarin kar û xebatek çawa bikin an jî pêşniyarên te an jî tebîniyek te heye ji bo Kurdên diaspora? Diaspora diaspora pêş hemû ştekî xoyan xoyan pê bigeynin, dîplomaya xwe wergirin, bixînin, karekî baş bikin. Serkewtû bin li heyatî taybetî xwe yan bo ew ê bikaribin xizmetî miletî xwe bikin. Eger tu nikarî xizmetî xwe bikî çikare çawa dikarî miletî xizmetî miletî xwe bikî? Ew e yek. Duwemîş hewl bidin daîme dost peyda bikin. Dijmin peyda nekin. Ew zor muhîm e çunke diaspora îro wekû pêm gotî li hemû ştek muhîmtir e bo wê ke Kurd winda nebe. Bawer ke eger diaspora neba şorişî Kurd sed sal li wê baya kes agaşî lê neda. Diaspora muhîm e. Belam êsta dewrî diaspora kem bûye çunke Kurd êsta parey heye û wa dizanî hemû ştek tewa bû. Bes heta nebîte dewlet bawer bike her wextekî ême muerrezîn ji bo têçûn, ji bo neman. Pêwîst e Kurd agadarî xwe be û pir konspîrasî mezin heye li ser Kurdan. 2023 dixwazin Kurdistan nehêlin. Ca nizanim lîderanê Kurda çend çend agadarî bîne. Ama umêdewarim ke agadar bin û ştekî bikin. Gelek spas Kek Cemal, ji dil û can spasiya te dikim ku tu dikarîbû îro beşdar bibi. Spas û mal ava. Spas ji bo te. Zor spas te dikim و serkewtû bin. Umîdewarim berdewam bin lew xebatê û mezintirî kin çunke bi rastî îstîfadeyê zor heye bo ewê xelq agadarî Kurd agadarî hevdu bin li diaspora û bi taybetî ew teknolojiyê ke êsta peyda bûye firsetekî baş e ke Kurd agadarî yektir bin ta bikaribin bi hev re kar bikin. Belê. Gelek spas kak Cemal. Serçav. Temaşevanên Çarpel Medya û Dengê Diaspora em hatin dawiya bernameya xwe. Em spasiya we dikin ji bo ku me wel me temaşe kir. Em spasiya mêvanê xwe dikin û ez destxweşiyê ji bo hevalê xwe nî teknîker, teknîsyenê me dikim. Mala wan ava, destê wan sax be ku alîkariya me yê teknîkê dikin, diwestin mala va be. Ez dibêjim heta carek din bimînin di xêr û xweşiyê de bi hêviya hevdîtinê. Êvara we xweş, dem baş. Bimînin di xêr û xweşiyê de.